Têm madam mesele hate ser meseleya Ewropa koçber yekser tên bîra mirov. Meselen koçber çawa diçine Ewropa? Gelek rêyên cuda cuda yên çûna Ewropa hene. Yek ji wan riya riyeke sereke ye diçine Tunisê. Piştî çû Tunisê diçine Lîbya. Piştî Lîbya diçine İtalya. Hinek bi balafiran diçin, hinek jî diçine Tirkiye. Bi balafirê ji Tirkiye diçine Lîbya, Riya sêyem e yanî ji wir diçine Libnanê, ji Libnanê derdikevin diçine Ewropa. Ji bo ku rê li ber wê koçberiya qaçax were girtin, li Qahîra paytexta Misir Serokê Komîsyona Ewropa û serkirdeyên pênc welatên Yekîtiya Ewropa civiyan. Çima civiyan? Dixwazin bi rêya rêkeftinekê 8 milyar dolar weke alîkarî bidin Misirê ji bo ku Misir rê li ber wê koçberbûna qaçax ya neyasayî bigire. Rêkxistina koç ya koçberan ya navdewletî dibêje ku di sala borî yanî 2023 de 38703 kes ji Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê çûne Ewropa. Serokê Komîsyona Ewropayê û serkirdeyên pênc welatên Yekîtiya Ewropayê ne li Qahîreyê. Dixwazin bi riya rêkeftinekê nêzîka 8 milyar dolar alîkariya Misrê bikin. Yek ji xalên vê rêkeftinê rêgirtina li koçberbûna neyasayî ye. Misir di rûbirûbûna bazirganîkirina bi mirov û grûpên qaçaxcî de rolekî girîng dibîne. Yekîtiya Ewropayê di rûbirûbûna vê astengiyê de alîkariya Misirê dike û bo rûbirûbûna sedemên bingehîn ên koçberbûna neyasayî bi hev re kar dikin. Rêyeke serekî ya çûna koçberan ji bo Ewropayê çûna wan ji Tunus û Lîbya ji bo Îtalyayê ye. Serokwezîra Îtalyayê jî yek ji wan serkirdeyan e ku beşdarî civînê bûye. Ev rêkeftin baştirîn rê ye bo rûbirûbûna pirsgirêka koçberbûna neyasayî û rêgirtina li bazirganên mirov. Beşekî zêde ji wan koçberên ku diçine Ewropayê xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ne. Ji bo ku bigihêjin Ewropayê bi giştî sê riyê wan hene. Riya yekem, ji Sûriyê bi firokeyê diçine Lîbya û ji wir jî bi beleman li nav Deryaya Spî ji bonî Îtalyayê. Riya duyem jî, ji Sûriyê diçine Tirkiyeya cîran, ji wir jî bi firokeyê ji bonî Lîbya û piştre jî bi beleman Derya Spî qut dikin û xwe digihînin paravên Îtalyayê. Riya sêyem jî, koçber ji Sûriyê diçine Libnan, ji Libnanê jî bi firokeyê diçine welatekî Kendavê, ji wir jî ji bonî Misirê û piştre ji bo Lîbya û bi beleman ji bonî Îtalyayê. Rêxistina Koçê ya Navdewletî dibêje, sala bihûrî 292,985 kesan xwe gihandine Ewropayê ku 38,703 kes ji wan xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bûne.